li gora hejmarên hikûmetê her sê rojan jinek li Fransayê kuştin bi destê zelamê xwe yan zelamê xwe yê berê. Hinek caran xanim tên kuştin ji ber ku digel mêrên xirabên tundrew dijîn. Herçiha be, gelek ji jinan tên kuştin heta piştî ji malxweyên xwe cuda dibin û karbedestan agehdarî gefên li dijî xwe dikin. Julia Duweyb dayika du zarokanî yek ji wan bû. Ew li meha sê avdarê bi destê malxweyê xwe yê berê hat kuştin. Bavê wê çîroka wê vegera. Elle a porté plainte, comme je l'ai dit plusieurs fois. Wê pênc caran gilî kir. Min bi xwe gilî kir. Ji gefa kuştinê pênc caran. Sê rojan berî kuştina wê em hatine agahdar ku hemû dozên me hatin pûçkirin. Ez tê nagihim çima. Julia qurbaniya sihê ya tundûtîjiyên navmalê bû ev sal li Fransa. Piştî wê heftê û yek jinên dî li Fransa hatin kuştin. Bilindbûna van jimaran tûrebûna giştî peyda kiriye û her wisa daxwaz ji bo kiryaran. Li roja sêşemê Serokwezîrê Fransa Edward Philip ragihand ku hikûmetê pêtir xercî terxan kiriye ji bo avakirina saziyên awarte ji bo qurbanî û wan xanimên ku rastî tundûtîjiyên navmalê dibin. Car on sait que les femmes qui restent Em dizanin ku ew jinên digel şirîkên xwe yên tund dimînin, bi giştî xwe dene dest û ji ber nebûna deramet û dahatî nikarin zarokên xwe bihêlin. Em ê 5 milyon euroyan terxan bikin bû drûstkirina hezar hewangehan. 205 ji wan dêl sala 2020 ji bo kesên parastina lezgîn bin. Wezareta Avedankirinê dê 705 malên demkî ava bike, ew dê ji bo jinên xwedî zarok bin û ew ê bikarbin ji 6 mehan heta salekê têde bimînin. Pêngavên dî dê bernamên perwerdeyê vegirin ji bo malbatên bi alozî dijîn û polîsên ku sereveriyê bi van kêsan radikin û her wesa cizakirina tawanbaran. quand le conjoint ou l'ex Dema şirîkyan şirîkên berê jiyana jinan tengav bikin û nehên cizakirin, ez pişt rastim ku tevaya civakê di tengasiyê de ye. Ew dem hatiye ku tevaya jinan li Fransa mafê jiyan selametiyê hebe. Çi bi kes û karên xwe rabin yan bêyî wan. Wî demî edalet wê hebe. Tundûtîjiyên navmalê li tevaya cîhanê hene. Li gora lêkolîneka netewên girtî nêzîkî 30,000 jin li sala 2017 hatin kuştin ji aliyê kes û karên xwe nêzik ve. Ew jî ji ber nebûna rêkên parastina jinên rastî tengaviyan dibin.